Abdullah li gel cîranên xwe hewl dide ku jeneratora xwe ya enerejiyê vêxe da ku avê di riya bîrê ji bo xwe û cîranan peyda bike. Abdullah dibêje ew hemî hewldanan dikin da ku enerejiyê peyda bikin û tariya şevê ji bo zarokan ronî bikin. Malgî bê av in. Kerebe ekîd kerebe jî tune temo. Tama ku kerebe hebe dîsa ino em lê rind hinekî ino hindir çikî ron dibe zorî çûçik hene va zorî çûk dengî topan jî tê zorî çûk tirsin ji ber ku şeve reş dibe kerebe kuk bi car de î ku taqê xwe heye roj jî tune ew jî kerebê wan jî tune. Ji dehê vê mehê ve bi sedema êrişên li ser bendava Tişrînê rûniştvanên herêma Kobanî di zehmetiya peydakirina enerjî û avê de dijîn. Ku di riya kirîna avê herwiha derxistina wê ji bîran hewl didin jiyana xwe berdewam bikin. Kerebe qut e. Îcar piştî kerebê ov demek. Yanî ov jî milet ketî zehmetî ovê ye. Ovê dorin dikirin sikêro. Sikêr jî tê her qezanekî pênc bermîl heftê hezarî, 50,000, 70 hezarî her yek şiklekî wekî dikarin. Rêveberiya avê li Kobanî dibêje ku ew ji ber êrişên Tirkiyeyê û çekdarên Sûrî yên bi ser wê ve nikarin herin stêşîna avê a bingehîn yê Çemê Firatê. Ji bilî ku ew îtîmadê li ser enerjiya bendavê ji bo vêxistina stêşînan dikin. Hewldanê me hene di dêrê mihetê me sahirî cemî yên bîrê irtîwazî ê em bêjin sethî lê ew têrê nakin. Em her kes zanin ji bo em bêjin heremeke ew qasa mezin madexatên ew qasa mezin tu li kêlekê wê bi bîreke irtîwazî tu nikanî têr bikî. Li gorî karmendên Bendava Tişrînê ku berî niha di riya çapemeniyê de belav kiribûn ku laşê bendavê û alavên wê ziyan gihîştiye û metirsiyê xwe ji rûxandina wê anîbûn ziman. Hevserokên Desteya Enerejiyê dibêjin ku ew bê kanîn in û nikanin ji ber êrîşan bendavê ji nû ve bi kar bînin. Ti hewldan were kirin zaten demê niha de zehmet e. Kewnê şer berdewam e jî û îmkanî hanî kar were kirin zehmet e vê lehzê de yanî. Li gorî serjimêriya Rêveberiya Avê ku tenê li navçeya bajêr 15,000 mal hene û di zehmetiya nebûna avê û enerejî de dijîn. Ev yek ji bilî 360 gundên Kobanî ku li gorî wan 70% bê av in. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.